Rêvebirê Nexweşxaneya Ferman Iyad Ebdulkerîm ji Qamişlo li gel min e. Dem baş doktor. Doktor Iyad ji wê pirsê dest pê bikim. Niha hejmara pêketiyên korona 100 kes derbas kir li Rojavayê Kurdistanê. Tu vê astê çawa dibînî? Gelo astek metirsîdar e, astek gihiştiye ku tenduristiya Rojavayê Kurdistanê dikarê hîn jî nexweşiya korona di bin kontrolê de bigire? Belê spas ji we re. Ji xwe wek em tev zanin yanî em derbas bûne qonaxa didwa ji nisbet vîrusa Covid 19. Qonaxa yekemîn di meha siya de bû ana jî ew ew dem dema xweparastinê bû bi rastî ti hale ji wê çaxê derneketin ji bilî didwa em ana di qonaxa didwa de ne ew qonaxa ku mixabin belav bûye Covid 19 li cem me li Rojavayê Kurdistan. Bi rastî em dibînin yanî hejmara ê tûşbûyî korana dibin rojane zêde dibin mixabin. Tevlî ew ew îcraatê ku hatin standin jî ji ji desteya tenduristî lê hejmar bi rastî zêde dibin. Ew jî yanî bi rastî xeterîkê li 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 ser miletê me çekil yanî çekilînê wek bibêjin. Lê tiştê tê xuyanîkirin yanî ev qonaxa di dwa ji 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 vîrusa korona bêtir Meselê yanî hedmî bi kar tîne ne meselê sidrî ne ê sîngê ne ew jî piçkî siviktir bi rastî ji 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 merhela yekemîn a a vîrusa korona. Îro jî em dibînin ne ne tenê ê bi emir mezin bir em bêjin yanî tûşbûyî vê vîrusa han dibin. Yanî hin gênc pê dikevin, gelek zarok pê dikevin. Lê belkî ew e'rad li ser wana xuya nake, her yek jî li gor yanî li gor laşê însan, li gor muqawema wî na ji vî vîrusê hanê li ser xuya nake. Lê rewşa tenduristî ber em bêjin yanî hazirî li ser astekê gelkî bilind heye wek ber em bêjin îstînfarekî Am heye di muwaceha vê vîrusê de lê îmkanat bi rastî heta ana gelkî qels in li cem me li Rojavayê Kurdistanê. Îro jî yanî heger halat hat û bêhtir pir dibin wek me got pirtir dibin rojane yanî pirtir dibin halat lê heger sedrî bin yanî şixulê sîngê be bi rastî Wê wê tiştekî gelkî xirab bê ji ber ew ew Doktor niha ecîzê menfese kontrola gelekî kêm in kontrola bi rastî lê dikin tenduristiyê cemel di verê hem hem Rojavayê nexweşxaneyên ehlî hem jî nexweşxaneyên fermî di wê astê de hîn jî got di bin kontrolê de ye rewş û ev ev metirsî yanî ger di çi astê de bê dikarê ji kontrolê derkeve. Bi rastî yanî ber em bêjin ji xwe tîmê tibbî bi her du aliyê xwe jî çi yê ehlî bin çi jî ê am bin wek dibêjin di amabaşîk gelkî bilind de ne. Lê wek min got yanî vîrus dema hat û belav bû li devera me yanî ez di baweriya min de yanî wê Belkî di demê pêş de nema seytere li ser dibê. Lê ev nayê wê asta ku xelk yanî yanî heta vê derece hanê jî tirsê jê bigirin yanî tiştê tê xwestin bi rastî ji xelkê tiştê tê xwestin ji miletê me ku ew her yek xwe biparêze yanî karibe mesela derketinê çûn û hatinê gelekî sivik bike yanî ji her kesî ji me tê xwestin ku ew aya xwe biparêze yanî em em dibînin jî yanî di yanî di vê qonaxê de bi rastî belkî tirs li cem xelkê çêbûye lê yanî ew çanda ku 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 hatî belavkirin di nav xelkê de dijî vê vîrusa hanê bi rastî ew jî tiştekî gelekî baş e em dibînin mesela maska û lapkan yanî hin hin dibi çandek li cem xelkê evaya jî Gelekî sivik dike mesela belavbûna vê vîrusê deverê. Doktor dixwazim wê yekê bizanibim niha Rêxistina Navdewletî ya Tenduristiyê çima destê alîkariyê nagihênê Rojavayê Kurdistanê ku vîrusa korona niha belav dibe ji aliyê xwe ve. Rêxistinên mirovî yên navdewletî lê herweha ên navxweyî jî dikarin çi alîkariyan bikin bo ku xelk bikaribin xwe bi rastî baştir biparêzin? Belê. Yanî wekû te got ev yanî ev munezematê mezin wekû te anî ser ziman Munezema Siha Alemî em tev de zanin ku evana yanî bêhtir yanî pêwendiyê bi bi hikûmata re dikin ji bo wilo jî yanî pêwendiyê wana re bi Şamê re hene lê wilo bi bi rêveberiya xwenser jî hene yanî ew ew kesê ku tûşbûyî korona dibin yanî li cem me hene malûmat ku tên yanî tên teblîxkirin Munezema Siha Alemî. Ji ber wilo jî û tê îtîmadkirin jî bi rastî çi kesê ku li Rojavayê Kurdistanê yanî yan jî ê ku ji qibelî destaya tenduristî nav tê hildan ku eva ya yanî tûşbûyî korona bûye. Lê ew mesela demê ber em bêjin yan jî ew mesela ecihîza heger dem bikin yan jî Dema lojîstî heger bikin bi rastî heta ana di baweriya min de nekirine Munezema Seha Alemî evaya jî ji ber wilo jî yanî dibin dibin dextkê de yî bera em bêjin desteya tenduristî yanî bi îmkanatin mehdûd bi îmkanatin mehellî wekû dibêjin bi rê ve dibe ev tişta ye yanî nisbet ji ew cîhazê PCR re yanî hacet ana jê re ez nabê nemaye lê kîfayet ber em bêjin heye li Rojavayê yanî seranserî Rojavayê Kurdistanê 11 cîhazê PCR çêbûne lê ji bilî vî cîhazî jî yanî bi rastî bi hewceyî demê û bi hewceyî ecîzê de ne jî. Spas bo te Rêvebirê Nexweşxaneya Ferman Îyad Ebdulkerîm ku ji Qamişlo Tirkiyeyê.